Az bavê çike ya. Karı danere ne var? Ben bir tiştine. Walla bavê kêlekê dikişîne. Ez vîdeo digirim. Walla roj baş were em di riya Kerboran de ne, em nêzî Kerboran bûne. Cenazekî me Stenbolê hatiye. Ew dibine pismamê me, ew yeke ciwan e, ew hê Ca çi bi xêr e? Di emirê xwe yî. Ê lêbiya me cî din e zanim. Kin de wefat kir. Ew dibin hem pismamê me. Xwedê jo razî me Mecîd wala Erebê we jî li vir lev gihane hevdu. Ez naxwazim ez peya bim ez hinkî ereb. Em ji xwe re karê xwe dikin, Xwedê Teala jî karê xwe dike. Ev di riya Kerboran e, erebê me erebê gurpey cenaze ne. Ha wallah inna Allah ve inna ileyhi raciun. Kebe hîzê, kebe hîzê. Hîze gel, hîze gel. Deyvan. Ma deyvan ev der? Ha? Ha? Ha, Xwedê min nizanî. Ev ereb. Ev der jî gundekî me ê Gerborana erebayê dibêjin. A mîrê erebayê heye rast e. Mîrê erebayê. Gundê me jî pişt va çiya dikeve. Em der jî aliyê tiya em derbas bûn, em ji deywan derbas bûn. Way hîn jî mal ji va dira xuya dikin ew der deywan e. Ê wela roj baş. Va diya te ye jî. Ev cada pêşî yekemîn ya ku em dikevine Kerbora. Evano destêm gelkî dileyîzê belkî nexweş xuya dike ama mexsed ji Şebeke pir nakişêne. Songul dibe yadê. Ma yadê feqîrê kayê çi bêje? Yadê silav el te dike. Darê va ruwa dîtin. Erê walla va darê xweş, vê welatê xweş. Erê walla. Ev herîse me Kurda ye erê. Erê ev dehlê ku xelkê vê telê ji xwe re millet çend kirine fisteq û ew jî gelek çandine. Goran maye yani me bajar ji vir xuya dike. Yani ev Selamet inşallah taziya we selametî derbas bibe û her keskî herê malê xwe xêr û selamet. Û awê jî bêmirad çû weled rehma Xwedê lê bê cihê wê cinet bê inşallah. Xwedê Teala tu kula nedê ti kesî. Çawa bikin? Dinya halo ye leyska zaroka ye. Em çawa îşê xwe dikin, Xwedê Teala jî îşê xwe dike. Yanî tu pirsgirêkê wê wisa tune bûn rakirina nexweşxaneyê li wê derê. Rojkî di dua tê de maye hîn bijîşka bersiva wan nedayî wefat kir. Gelekî spas dengê Kurdî Malî Ava rehme li dê bavê te. Ev kerbora nuxtê me re nû dikeviyê de. Xwedê dengê Kurdî pismema me ye yanî keçika dibê keçika apê me yanî bavika ku di do neqeba me de ne. Gundiya me ye hem pismamê me ne zaten em gund hemî ji bavekî ne yanî. Em hemû ji bavekî çêbûne dîsê bavikin tê de. Ew jî yek ji wa ye yanî nêzî me ye bavek di do neqeba me wa de ne. Em xwediyê hevdû ne. Ji Stenbolê anîne cenazeyê wê îro berin xem. Derkeve. Aysel. Min got te bo şew der ji min stand. Ez xeyre nakim xwe ya bin dîsa min siwar bin. Ne wala min zanî gund. Ha wala gund xweş e. Kê rêya me teng neke. Belê demê Kurdî wala qerebalixê nekin ez vîdyoya xwe dikişênim. Qut dibe rast e wayî torekî hinkî kişand yanî şebeka vadra gelkî zeîf e hîn jî yan sêbînê xirabtir e. Rast e. Em ê niha kevine riya gundê me de îşallah ew der bikişênin. Ez nizanim wê çawa bê. Ecebe baş nakişênê, baş xuya nake ne wilo? Hiç neseknî weke ku wê otopozê bê. Otopoz diçê heyra. Erê otopozê çêma. Rê xweş e Hozan. Rê xweş e min got bo ya belkî li vê derê. Ez mecbûr ez lingê xwe deyim me vir. Hek tişt derkevê mikişên hek ne derkevê jî ez gelkî aha ev meqbera vê de ya. Ev ya ger borana lê weka ku dibêjin wê wê bibin gund em bine banê hevanê. Ev jî di rê de her der ji me re kirine zîndan. Rêya me digirin ayne dikin. Dibe çikê ya? Ev rêya gundê me ya. Em ê herin. Na na ne ew a. Ev dibêjin xaleke me ez dibêjim. Dengê Kurdî roj baş me Mama! Ez tiştkî dî. Evet, serserê me hatî. Ev ev zîrî ya. Roj baş. Mamosta roj baş. Xwedê em diçin gund. Yani min ek ez werim ji ber germê nehatim waye ji bo tazî hatim. Vay rêya wê çêkirine. Mecbûrî ez hatim. Baş ji ber ku destê min jî pir dilapitê belkî ne baş jî xuya dike. Ev dehlin. Ev jê re dibêjin newala aşa. Newala aşa gundê vî alî hemî hozan hinkî hêdîka bimeşa. Hinkî hemî û di wî zemanê berê de dîsê aş li gorî got gotin. Heft aş in heft. Heft bûn? Heft yekê kerkê me ya Hella. Heft aş dibe di vê di vê cehdê de bûn. Heft aş vê ce ev gund hemî dihatin li vedra demê xwe wî çaxê dihêrtin. Navê jî Newala Aşa ye. Ewa apo jî ser kerê ya çilo ji xwe re aniye ji heywanê xwe re. Ev çiyayê me pir ev der ne ne pir şînayî ne. Dehil ew hene lê belê Xwedê mamoste gelekî spas mamoste dibê pisma me me lawkê qîza apêm yanî bavek di do wisa neqeba me de ne yanî em dibê qîza apêm ciwan e.